Tamam. Gelê me hêja çapemeniya rêzdar. Weke tê zanîn em di pêvajoyeke nû re derbas dibin. Pêvajoya aştî û çareseriya demokratîk. Bi bangawaziya Birêz Ocalan re li vî welatî pêvajoyeke nû hat destpêkirin. Di vê çarçovê de em jî weke gelê Ruhayê, wek sazî û rêxistinên Ruhayê ji bo aştiyê, ji bo çareseriya demokratîk di nava hewldanê de ne. Di vê çarçovê de di 31 Ağustosê de em ê jî ji bo aştiyê mitîngekê li dar bixînin. Em îro ji bo bangawaziya wê di nava li gel nava gelê xwe de daxuyaniya xwe didin çapemeniyê. Em ji bo civaka demokratîk deng bide azadiyê. Ji bajarê Rihayê, ji bajarê qedîm, ji bajarê pêxemberan, ji bajarê Îbrahîman em bangawazî hemû gelê Rihayê û gelê xwe dikin ji bo mitînga yekê Îlonê. Di serdema ku qeyrana Rojhilata Navîn kûr dibide, Polîtîkayên şer û tundiyê a gelan ber bi tariyê ve dikişînin. Tevî van hemû zehmetiyan jî em baweriya xwe bi avakirina aştî û civaka demokratîk diparêzin. Pêşeroja ronî û bihêzkirina aştî û civaka demokratîk dê pêkan be. Bi vê baweriyê em ber bi yekê Îlonê roja aştiya cîhanê ve dimeşin. Ji bo ku dengê aştî û civaka demokratîk bilindtir bikin, ji bo ku israr û biryardariya xwe ji bo avakirina aştî û civaka demokratîk em ê li qadan biqîrin. Bi beşdariya Hevserokê Giştî yê Partiya Demê Tuncer Bakirhan, Aktîvîsta TJA'yê Ayla Akat Ata û Hevseroka Giştî ya KESK'ê Ayfer Koçak em ê bi gelê xwe re li hev bicivin. Weke Platforma Saziyên Demokratîk em hemû gelê xwe vedixînin mitînga ku em ê di 31 Tebaxê roja Yekşemê saet di hevdan de li kêleka Nowada Parkê a Ruhayê bi şiyara Ji bo civaka demokratîk deng bide aştiyê em ê li dar bixin. Werin em bi hev re dengê xwe ji bo aştî û pêşerojeke azad bilind bikin. Platforma Saziyên Demokratîk. Bizler bu kentte yaşayan emek demokrasi güçleri olarak Hazineler kaybedildiği yerde aranır şiarı ile barışın, kardeşliğin, eşitliğin meşalesini bir kez daha burada yakmak için bir miting yapacağız. Bizler bu kentte yaşayan demokratik kitle kurumları, meslek örgütleri, odalar, siyasi partiler, işsizler, köylüler, kadınlar, gençler, kısacası toplumun bütün katmanları olarak süreci sahipleniyor. Sürecin yasal ve anayasal olarak taçlandırılması için üzerimize düşeni yapma kararlılığıyla 31 Ağustos Pazar günü saat 17'de Novada Park miting alanında taleplerimizi yükselteceğiz. Bu çerçevede kentimizde bulunan herkesi bu mitinge güç vermeye, sesini yükseltmeye davet ediyoruz. Miting alanında mitingimize destek verecek siyasi partinin eş genel başkanı Sayın Tuncer Bakırhan, TC aktivisti Ayla Akat Ata ve KESK eş genel başkanı Ayfer Koçak konuşmacı olarak bu mitinge katılım göstereceklerdir. Onun dışında mitingimizin daha coşkulu geçmesi için de Xero Abbas müzikleriyle kentimizde bulunan herkese keyifli bir müzik ziyafeti verecektir. Hepinizi bu etkinliğimize davet ediyorum. Şimdiden duyarlılığınız için teşekkürler.